Ji xwe em bêjin li bajarê Kobanê em bêjin jinê ciwan em ê seferberlîka xwe elan bikine. Em bêjin êrîşê em bêjin ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê têne kirin. Ji xwe em bêjin êrîş heta niha jî em bêjin li qereqozan tê meşandin, em bêjin Qesedê, YPJ em bêjin va êrîşan de heval ber xwe didin û heta niha jî tekoşîn dike. Em jî wek jinê ciwanê yê Kobanê em ê pêşgîra şervanê xwe bikin, em ê pêşgîra Qesedê bikine. Em ti carî dev ji axa xwe bere nadin. Çiqas em bêjin dewleta dagirker êrîşî em bêjin axa xwe me bike, em ê helwestê xwe hemberî dewleta dagirker em ê derxîne. Ji xwe em bêjin me çito DAIŞ di Kobanê de tune kir, em ê careke din dewleta dagirker Kobanê tune bikin. Dewleta dagirker ji xwe em bêjin dawiya xwe Kobanê de. Em ê ji to Jinê ciwan di Kobanê de DAIŞ têk birin bi hêza xwe, bi ewa xwe em ê vê derkê jî em bêjin wek jinê ciwan em ê Kobanê de ber xwe bidin û tekoşîn bikin û em ti carî nêlin kes pêla axa xwe meke ji ber ku va axa axa me ye, axa em bêjin şehîdê me ye. Me bi hez me bi 15 hezaran me şehîda ye em ti carî dev vê axê ber re nadin û heta em bêjin Dilopek xwîn di canê me de heye em ê vê axê biparêzin. Çi êrîşê werne çêkirin, çi em bêjin ew ê werne kirin em ê wek jinê ciwan em ê helwesta xwe derxin. Em ti carî ne bi dewleta dagirker top û ew ê wî ditirsin û ne ew dikin. Heger ew dilop gavekî bavê Kobanî em ê em ê gava wî em ê tune bikin. Ji ber ku cem me Kobanê bi xwîna şehîdê hatiye avankirin. Kobanî cem me sembola Kurdan e. Cem me Kobanî dîroka em bêjin pkk ye. Em ê di vê derkê de dewleta dagirker em ê di Kobanê de bişkînin. Ti carî em neyên va axa were pêkirin. Em ê helwesta xwe, em ê çi erk û berpîsarî ji me were xwestin di milî şer de, nava gel de, nava her hawî de em ê erk û berpîsarî xwe wek jinê ciwan em ê derkevine. Em em şer û amade jî hazir in li kê derkê şer were xwestin, li kê derkê pêwîstî were xwestin em wek jinê ciwan em ê hazir bin û amadekar bin. Bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, şehîd namirin, şehîd namirin, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.